Dîsîplîneke bêyî dudilî, aheng û entegrebûneke bi rêkûpêk ya di navbeyna hunermendan de, ked û bawerkirineke teqez ya serkeftinê. Eger ew xal bibin mottoya destpêkirinekê, bê guman dê encam jî bibe serfiraziyeke bêhempa. Vaye piştrastî û îspata vê yekê jî Anadolu Ateşi ye. Anadolu Ateşi ango Agirê Anadolê. Dema ew nav ket rojeva medya û xelkê, kesî nedizanî dê pêteke çawa jê derbikeve û alavên wê dê bigihîjin heta kê dera cîhanê. Lê pê re pê re ew pêt gihîştin perav û deşt û çiyayên temamê cîhanê. Anadolu Ateşi bû merqeyeke cîhanî, yek ji mezintirîn komên reqsê li cîhanê û ew nav êdî xewn û xeyalên bi hezaran zarok û civanan jî dixemilînin da di nav wê de cih bigirin. Ew serkeftina ku bi hemahengî û armoniya sedan kesî di yek hewanê de li hev hatiye helandin, ji destê Kurdekî ji Colemêrga Bakurê Kurdistanê derdikeve. Ew ê ku salên dirêj hevpîşeyê me û rojnamevan bû. Wextê min rojnamevantî dikir jî hingê jî em diredxistîn komên me yê dileyîzê hebîn li Enqerê, li bajêrên Tirkiyê, li Îzmîrê, Stenbolê. Hingê me dileyîst mektebê. Wextê min Hacettepe fîlozofî, felsefe dixwend, hingê me komek çêkiribû li bin dibistana Hacettepe. Hingê me dest pê kir. Paşê Unîversîte Gazî wê derê me berdewam kir. Li gel wê jî rojnamevantî dewam dikir. Ew karê me bû ya dijî hunerê me bû. Gelek çêbî û çû. Belê qet rojnamevanî nayê te bîriya min. Grûba Anadolu Ateşi cara ewil di sala 1999 an de bi navê Sultan of the Dance dest bi karê xwe kir. Mistefa Erdogan dixwaze çand, mîtolojî, dîrok û ew mozaîka hezaran salan ya Mezopotamya û Anadolê bi agirê reqs û estetîkê bi hev de bikelîne û pêşkêşî cîhanê bike. Xeyala ku ewilîn bi vî awayî ji qalikê xwe derdikeve heta niha li 105 welatan bi zêdetirî 55,000 nimayîşan gihîştiye dora 100 milyon kesî. Baş e lê ji bo vê Hez û kedeke çawa divê gelo? Ben yaklaşık 19 yıldır Anadolu Ateşi'ndeyim. İlk başta Maydanoz Showland'de izlemiştim gösteriyi. Çok etkilenmiştim ve bu grupta yer almak istedim. O dönemler sınav açılmıştı ve başladım, sınava başvurdum. Seçildim ve bu saatler daha uzun sürelere uzayabiliyor. Bayağı yoğun ve emek gerektiren bir iş. Aslında hayatımız diyebilirim yani işten öte dans bizim hayatımız gerçekten. Keyif alıyoruz ama zorlukları elbette var ama oldukça da keyifli. Di serê pêşî de îlanek bo rojnameyan tê dan ku ji bo projeyekê reqsvan pêwîst in. 750 kes serê lê didin û 90 ciwan jê têne hilbijartin. Kar ji bo projeyeke taybet tê kirin û armanc jî sê çar nimayîş in. Lê tîket beriya nimayîşê bi mehan diqedin. Dema ku eleqeyeke zêde eşkere dibe, biryar tê dan ku ew kar berdewam bike. Beşa nimayîşê ya lîstikên Behra Reş weka lîstika herî bi lez ya cîhanê di kitêba rekoran ya Guinnessê de jî cî digire. Pê re jî serkeftin li ser serkeftinan têne tomarkirin û li gorî hin rexnegiran ew kom dibe sereketirîn û baştirîn koma reqsê ya cîhanê. Niha bi hezaran kes di bin bana vê komê de bo gurkirina agirê vê erdnîgariyê destê hev digirin. Gelo çi be tişta pêwîst a ewil bo vê nuwazebûnê? Me divê dilê wan de huner hebît. û heş hunermendiyê biket û exlaqa Anatoliyê, exlaqa folkloriyê, exlaqa Mezopotamiyê tê de hebît. Piştî hingê huner têt, piştî hingê reqs û teknîk têt. 2000 xwendevanên me hene. Me 12 dibistan wê tey, 12 mekteb hene. 2000 mindal biçûk hene, 120 mezin hene û 100 jî leyîzvanên amatör hene. Em şên rojekê de çar leyîza bileyîzin. 105 welat nêzîkî 55,000 leyîz. Car tinê em neçûne Hewlêrê. Xewnek min heye em rojekê biçine Hewlêrê. Înşallah 21 Adarê Newrozê em em bêne Hewlêrê li wê derê bileyîzin. Û xwepêşandanek û leyîzek taybet em dê bo wê derê çêkin. Çanda Hewlêrê, dîroka Hewlêrê, dîroka Rojhilata Navîn û înşallah ji berkela Hewlêrê. Hemû xebata vê koma dêwendam li gor senaryoyekê dimeşe. Lîstik û motîfên folklor û dîroka Mezopotamya, Anadol, Ege, Yewnana Antîk û erdnîgariyeke berfirehtirîn, yeko yeko bi liv û tevgerên reqsê hatine mehrkirin. Dîroka vê terîtoriyayê di heman demê de dibe rêziknameya nimayîşê jî. Agirê ku Prometheus ji çiyayê Olîmposê diziye û radestî mirovayê kiriye, dibe destpêka nimayîşê. Çîroka Gilgamêş, serboriya Pêxember Nûh, mîtolojiya hevpar ya hemû van erdnîgariyan wê xezîneya xwe li ser dika vê grûbê bixçaya xwe radixe û qîmeta çandên cûda, biratî û aştiyê careke din rakişkişî çavên vekirî dike. Navê min Yusuf Bozkurt e. Ez deha sal berê ketim nav komê Agirê Anatoliyê. Komê me dîsîplînê vira hekê zor e, hek gelek zehmet e. Ama dîsîplînekî baş e. Em rûdikê deh sal, dev yek sal divê em dişuxulin. Deh sal ber berê ez Semsûrê hatim. Semsûr Kexte, Kulik ez wira hatim. Deh salê mamoste Mistefa re dişuxulin. Wî jî dibinin karê me vaye. Gelê baş e yani. Anadolu Ateşî heta niha bi serkeftinên xwe ji çar aliyê cîhanê hatiye xelatkirin jî û zêdetir ji sed xelatî wergirtine. Kesên ku beşdar dibin ji serî de têne perwerdekirin, komeke mamosteyan ya ku ji heft kesan pêk tê li ser senaryo û motîf û liv û tevgera li ser sahneyê dixebitin û biryara dawîn jî ew didin. Weke çerxên fabrîqeyeke mezin bizivirin, berhem jê diherike û xelk bi heyîrî lê temaşe dike. Pandemi şartlarına biraz aykırı gitmiş ama gösteri muhteşem gerçekten. Türkiye'yi geziyorsunuz. Hani folk daha ilk bölümü seyrettik. İkinci bölümü de merakla bekliyoruz açıkçası. Gerçekten e, muhteşem bir gösteri. Emeği olan herkese teşekkür ederiz. Bayıldım. Ben ilk kez canlı izleme şansı buluyorum. Annemi getirdim, o da ilk kez izliyor. İyi ki, iyi ki, iyi ki gelmişiz. Valla çocukların enerjisine sağlık, bayıldık. Çok güzel. Ya altında eğer dikkatli izlerseniz çok e, hikayeler vardır bilmiyorum. İzlerken çok dikkatli izlemek gerekiyor aslında. Özellikle dansçıların oradaki çabaları inanılmazdı. Grûba ku ji bo nimayîşeke taybet ketiye rê, niha êdî weke akademiyeke mezin û li gelek bajaran zarok û ciwanan berev xwe vedikêşe. Ew rêçika ku ji mît û motîfên dîroka riziyayî dest pê kiriye, niha êdî xwe li gor serdema nifşên zê jî vediguhêze û pêşbîniyên dahatûya vê serdemê jî li xwe digoncivîne. Dîrok û pêşeroj di aşê hunerê de têkelî hev dibin û agirê Prometheus wê weke naneke ku her cor çêjan li xwe digre, dipijîne û datîne ser sifreya hunerhêzan. Rawîn Stêrk, Rûdaw, Stenbol. Bana geceden Bana el salladı pencereden. Söyle tüm bunlar sence neden?